Tevî ku hêjta şûna wêranbûna avahiyan diyar e, jiyan li Qedem vedigere wekû berê. Qedem bû du salan bibû qurbaniya şerê dijwar. Niha xizmetên rojane wekû av û elektrîk dîsan vedigerin. Malbata Ebû Raed yek ji 500 malbatan e yên ku meha yek vegeriyan Qedem. Hinêk bil-Irnê ejet qezîfê. Top li wan derecka ket. Me nezanî ev top ji kî ve hat. Em bezîn û me dît dîwar, derecik û gelek tiştên din yên malê yên wêran bûyî. Ji demê ku vegeriyaye, Ebû Raed xaniyê xwe ji nû ve ava dike. Em helwesax û neddefna û. Mal hemî bêserûber bû. Lê niha em malê ji nû ve avadan dikeyn û me kariya avê û elektrîkê peyda bikeyn. Ebû Raed li taxa xwe hesinkariyê dike û dibêje jiyan gelek xweştir e ji demê ew koçber bûn. Ma fî nisbe yanî. Çi hevberî nîne di navbera jiyana cehenem û beheştê de. Sibêdê dema ez di nav baxçeyê xwe de bûm, ez keyfxweş dibim. Em êdî natirsin ji ber ku leşkerê hikûmetê li vêrê ne û xalên kontrolê hene. Em keyfxweş în ku em vegeriyane mala xwe. Dawîbûna tundûtûjiya li Qedem, sedema programa lihevhatina hikûmeta Sûriye ya ku alîkarî da bi dawîanîna şer û vegera koçberan bû malin wan. Hikûmet dide zanîn ku dan û standinên netewî stratîciya herî girîng e ji bo qedandina qeyrana Sûriya. قيادة في سوريا مشيت بخطين متوازيين. Hikûmeta Sûriye di heman demê de du rêbazan bi kar tîne. Ji aliyekî şerê xwe li hember hemû formên terorê li seranserî welat dike û her wisa jî lêborînê dide endamên çekdar yên opozisyonê. Bi vegera gelek rûniştvanin Qedem, tax pêwîstî hîn avakirinê ye. Lê dengê guleyan yên ku ji derdorê tên, nearamiya heyî nîşan dide û diyar dike ku hîn demekê dirêj pêdivî ye heta ku jiyan vegere asta normal. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.